Pêşî ez bi xêr hatina kanala Vîn TV dikim vê dil û li xweş navê hemû ku grûpê way teswîrê hemû li vê de hazirin taban ji întacê Vîn TV ev klîp em nake haziriya klîpa ya hinê dikin ji ya CDya 2010 heye ev stran bi rastî zû di em hez dikin û ez vê stranê çêkim û em hez dikir û piçek cuda bi ev car klîp piçek cuda bi uslûbê xecerî hatibe. Ev stran teman folklorî ye bes bi rastî min ji dengê mamosta Mihemed Ezîz guhdarî kiriye û min ji wî stayîlê hez kir û min hez kir yanî guhertinek piçek besît ketiye bes ew guhertin teban xweş e û ez min nas kir xelkê gelek jî hez kir ji ber lo min hez kir ez bikim klîp jî. Hez kir piçek cuda bi kon hebe û firqak hebe wilo û herekan piçek xerîb hatibe ji staylê mî din û dayîmen xelkê min nas kiriye û staylê me dayîmen hede û arabesk im hez kir ez vê carê piçek biguherim. Taban ana mihaziriya berhema xwe ya 2013 min berê muadil cumhurê xwe dayîn û 2013 wê berhema min ya sisiya dakeve. Taban ji berhemê Vîn TV inşallah piştî heyvek dî wilo em ê dest bi tewqeyê bikin eqdê biqeynin û ev berhemaya jî ji deh strana hatiye û inşallah ez ê cumhurê xwe hemû kî razî bikim û û hemû çi tiştê serê min heye min hemû xistî vê kasetê inşallah daxwaza min ku bi dilê cumhurê min be. Ez gelek spasiya we dikim û gelekî teab min vê dekê bi rastî û ew programê ê yekem yanî bi rastî ê ku xelk li vê de temaşe dikin ew yekem e. Yê Fox ji ber ku ez dibînim sê ribê xelkê ji hunerî hez dikin ew jî hemû hunerî ye. Serkeftinê ji wan dixwazim.